Roj baş, dîs em we û çîroka pendekê. Kurd dibêjin, Tas hat û çingiya, çi rast, çi derew. Dibêjin keçek hebû, pir xweşik bû. Xwazgînê wê hatin, pîrek hatin ji bo kilê binerin. Ev keç ji xwe layê wan nedixwest. Çû çawa kir, tasek anî û xist bin kirasê xwe li ser zikê xwe, xuya kir ji bo bê xuyakirin ke avis e û qîz e ew bi xwe. Dibê gava pîreka nerîn, ema li alî zikê wê nerîn. Dev ji malê berdan û çûn. Dibê gava bavê wê hat malê, ji bavê xwe re got, Yabo min çawa kir îro xwazgînê me hatin û min lawê wan nedixwest, divê min tas danî ser zikê xwe û min girê da binya kirasê wê yê bê çi ye û çûn. Min layê wan nedixwest. Divê bav jê re gotî, Keçika min tas hat û çingiya, çi rast çi derew. Yanî Tiştek hat û li ser te hat gotin, Gine rast bijî bi raya milet wê bawer bike. Bi zimanê erebî dibên çi? Yeqûlul meselul kurdî, In caetil qes'a ew et-tasa wehtezzet fe la ferqa hîneha beyne es-sidq we el-kezib, yuqal bi enne fetaten cemîle caeha îlâ beytihim caeha xuttaba ew ma yeqûl. عدة نساء لكي يروها فقامت الفتاة بوضعها قصعة أو طاسة على بطنها وربطته على بطنها كي يبين للنساء القادمات بأنها حامل لأن الفتاة لم تكن تريد ابنهم الزواج من ابنهم فغادرت النسوة وعندما جاء أو عاد والدها إلى البيت قالت يا أبي لقد فعلت كذا وكذا فقال الأب يا ابنتي إن جاءت القصعة واهتزت فلا فرق حينها بين الصدق والكذب بمعنى إن خرجت عليك شائعة سيصدقها غالبية الناس و ئەف چیرۆکا پەندێ بوو و سپاس ji we.